Dem baş temaşevanên hêja mijara xeleka me ya vê hevpeyvînê li ser li ser du beşan e. Yek jê jî Kongreyê Qahîra ku doh bi dawî bû, bûye rojefa welatiyên Kurd ku li ser diaxivin bi nerênî. Her wiha lidarxistina kongreyê ENKSê ku hatiye paşxistin biryar e îro 11 mehê hatiba lidarxistin. Ji bo her du mijaran jî mêvandariya Birêz Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye PDKSî. Berêz tu bi xêrê hatî. Em ê dest bi Kongreyê Qahîra bikin we Kongreyê Qahîra bi dawî hat û beyannameyek jî cihê nerazîbûnê û li cem xelkê Rojavayê Kurdistanê we çawa dî ew kongre? Yanê bi rastî Kongrê Qahîra yek ji wa kongrê ku ji 2011 de Ji destpêka şoreşa Sûriyê û heta roja îro bi deha yan jî bi seda kongir bûne. Qahîra yek û Qahîra du û Antalya û Antakya û Îstanbul û û Cinêf û heta niha. Yê me çûnê me û wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî, wek ehzab, wek erê gotin bi sîfetê şexsî lê Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdî Mamosta Tahir çûbû. Tiştê seh e em herin, tiştê rast e em beşdar bin li her kongirekî ji bo Sûriya tê lidarxistin. Û berê jî em çûn Qahîra û li Qahîra cara yekê em çûn pêş du sala Encûmena Niştimanî ya Kurdî xwe vekişand. Çinkê me û êdî li hev nekir yanî. Ev yanî ezmûn tecrûbê me bi opozisyonê Sûrî re yanî tiştekî dirêj e. Ji 57 de ji roja partî çêbûye û heya roja îro her tim beramberî me dîwanekî, dîwarekî yan jî bendikî şovînî, unsurî heye. Tiştê ku li Qahîra bûye yanî du tişt li pêş hevala bûn. Yan vekişin, beryarek jî li cem el Encûmena Niştimanî ya Kurdî heye, em venakişin ji ti kongra em yan em ê nerin yan jî em çûn em venakişin. Lê hevala meselen kanîba tehefuz, kanîbûn tehefuz ya jî nerazîbûnê xwe dînana ser xal in. Bi rastî yanî ew neqşa ku li Qahîra hatî dînan neqşik bi hinê şovîniyetê, bi hinê urûbiyetê jê tê û tînê bîrê me re. Yanê tiştê ku li dawiya dawî em ji xwe re nekin tiştik pê rûnik nerênî li ser yekbûna Encûmena Niştimanî ya Kurdî yan jî em ji xwe re nekin mijar û em pê ez dibêjim em nuqte bi nuqte li ser rawestin bi hev re em hîsabatê xwe bikin. Dawiya dawî kongreke li Qahîra bûye û tiştê ku tê de hatî gotin ne wek tiştê li Sûriye dibê. Yanî çawa dibêjin li li filan gundî dahol lê dikevê li gundî dî dawat dibê. Sûriye bûye deh Sûriyat. Sûriye bûye Sûriyat. Sûriye bûye Cebhêt Nusra Sûriyek ji xwe re çêkirî, Daiş Sûriyek ji xwe re çêkirî, Beşar Esed Sûriyek ji xwe re çêkirî, menatiqê Kurdî cuda ne. Sûriye ana çûne li Qahîra dibêjin Sûriye dewletik e û yek e û merkezî demokratî ev bila kî çi dibêjê bila bêjê. Ê me wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî nerînê me zelal e ji bo Sûriya werê. Ji bo Sûriya werê em dibêjin eger Sûriya yek bimînê, Sûriyak demokratî, federalî, la merkeziyak siyasî em wek Kurd tê de wek herêmek Kurdî bijîn bi şêweyekî federalî. Na Sûriya parçe bû li kulî hadis hedîs. Yanî em em çûne li Qahîra beşdar bûne, li Dewha beşdar bûne, li Îstanbulê beşdar ya muhim em bûslê xwe wenda nekin. Em nasnama xwe wek Encûmena Niştimanî ya Kurdî em ji bîr nakin û em wenda nakin û ez dibêjim ew hevalê çûne wir jî ne ku cerîme tikirine, tiştek meşiye lê beryar dimîne beryara Encûmena Niştimanî ya Kurdî. Encûmena Niştimanî ya Kurdî dawe Sûriyak demokratî, teedudî, lamerkezî, federalî. Yanî gelek xal hene bi rastî meselan em jê nerazî ne tiştê Qahîra. Meselan peyva miletê Kurd di nexşa ku wan dînayî de nehatî. Meselan gelek tişt dibêjin lamerkeziyê demokratî. Lamerkeziyê demokratî yanî çi ye? Ne lamerkeziyê siyasî ye. Ne ku ne a ku em dibêjin lamerkeziyê demokratiyê yanî. La merkezî meclis ew ew îdara mehellî ye, ew ê ku behsiya berê meşandî. Yani gelek tişt tê de hene. Tenê tiştek tê de heye. Ne wela ew xelkê ku li Sûriya dijîn Ereb û Kurd û Aşûrî û nizam çi wek hev. Em dibê ez dibêjim ew ê ku li Qahîra rûniştine yan nizanin çi li Sûriyê dibê yan jî jê wisa hatî xwestin yanî wan li gelîkî tiştik got. Yanî ev wesîqê li Qahîra derketî wek yanî çawa Cezîret Aflaton li Medîne li Fadîlê. No em Sûriya kê dixwazin Sûriya em tê de wek hev û em ne. Baba Sûrî hevdi jer jê dikin. Elewî û Sunniya hevdi jer jê dikin. Daiş Kurda jer jê dikê. Çawa yanî? Yanî bi bi her hal bi her hal me wek Encûmena Niştimaniya Kurdî beryara me em li konfras û kongira hemiya beşdar bin bila ew jî ya xwe bêjin em bosla xwe wenda nakin bosla me zelal e. Berêz ew kesên lê hazir bûn, em dev ji ereba û şûfîniya wan berdin, ew kesên kurd derdora 30 kesayetiyên kurd lê amade bûbûn ji nava Encûmena Niştimaniya Kurdî bûn jî her wiha ji aliyê tev demê bûn jî. Yanî tu daxuyanî derbarî vê yekê de nedane. Sedema vê yekê çi ye? Tu zanê wek tiştê ku em em bi xwe lê beşdar nebûn lê meselen duho me heval dîtin çûbûn me mamoste Tahir jî mamoste Namet ew jî dîtin ew ê ku vegerîne ji Qahîra. Yanî gelek li ber xwe dane û gelek bergiriya doza Kurdî hatî kirin û belkî yanî yek ji mudaxelatê me ino yanî em em Sûriyek la merkezî siyasî yanî ev tiştna hemû nîqaş bûne. Lê dawiya dawî tiştek heye bi kêfê xwe nivîsandine ev jî dimîne ku aniha Encûmena Niştimaniya Kurdî kongrê xwe dike, Encûmena Niştimaniya Kurdî rûnê helbet Qahîra jî wê were nirxandin, Cinêf dû jî were nirxandin, meselen hebûnê me di nav koalîsyonê de û îtîlaf de were nirxandin. Yanî Encûmena Niştimaniya Kurdî madam madam zanê çi dixwaze, madam zanê dawa çi dike, meselen wefdekî me li Hewlêrê Kêm ajotî, wefdekî me li Washingtonê zêde ajotî. Yanî ev tiştana giştik bi qenaetê min bê em tê de ecele nekin, em ehkam musbeqa nedin ser hev, ne weke eno ê çûne Qahîra firoştine û ê me em em bi belkî belkî ez çûbama Qahîra min nikanîbû zêdeyî we hevalina bigota. Lê dawiya dawî tiştê li Qahîra derketî tiştekî ma dûnil metlûb e, kêm e, xelet e. Ne wek tiştê ku Encûmena Niştimaniya Kurdî me, Encûmena Niştimaniya Kurdî wadih em Sûriyak federalî dixwazin, teedudî, lamerkezî, demokratî, heqê me û îqlîm heye. Yanî em tiştê ku li Qahîra bûye kêmtirî wê ye û kêmtirî tiştê ku li Cinêv ji me re qediye. Yanî Cinêv dû şandê me teqrîben şandekî cuda bû. Tiştê nama ku Encûmena Niştimaniya Kurdî rê kirî ji Cinêv dû re bû mulheq Cinêv dû. Yanê yanê teqrîben erê bû qe. Yanê me gavin gelek avêtine ya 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 muhim di wê rê de çi bû li Qahîra yan jî mîkenîzmê pê Kongrê Qahîra îdare bûye ew ê tê de ilmanî bûn, nasrî bûn, be'sî bûn, kevne şûî bûn, kevne ne ne wana meselen îslamî tê de nebûn. Dewletik ilmanî medenî me ji wan re jî gotî bila. Lê em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî dawiya dawî merciiye li Qamişlo ye, merciiye li Hewlêrê ye. Derxistina Kongreyê Qahîre di vê demê de ji bo çi bû nerîna te? Bêhtir ji bo çi bû? Tu zanî gelek gelek rewşa Sûriya giştik, krîza Sûriya giştik destê geleka tê de ne. Kongrê Qahîra jî destê geleka tê de. Yanî destê rejîmê tê de bû, destê Siûdiyê tê de bû, destê destê bes destê Îxwan Muslîmîn û Îslamiya tê de nebû. Hemû tê de beşdar bûn. Û ême da ku meselen em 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 û koalîsyonê jî tersî hevdi neçin, em ne bi navê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Qahîra beşdar bûne. Ew hevalê çûne ve dawatinî hizbî şexsî wisa lê lê muxewel in bi navê encûmenê tişta bikin çinkê serokê encûmenê û me rêz jê re heye û û ne ku em hinek din biçûna me yê bitulat bikira û va feqîrna bitulat ne ne xêr ne wisa lê her tiştik qabil li nîqaş û nirxandine li ba Tu me. dibînî Kongrê Qahîra ji bo têkbirina Îtîlafê ye? Yek ji mebestê rejîmê yek îtîlaf e, yek Pizûtneweyî Îslamî bi şekil am Îxwan Muslîmîn û ma Îxwan Muslîmîn e. Du têkdanê Cinêf e. Sê yanî gelek tişt heta têkdanê taifik li bo Sûriya bibê. Yanî hin kes hene meselan niha du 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 ecende li wêrê hebûn. Ecendakê xwestin xelk nîj îtîlaf cuda bikin bibin herin li taifê cemaetê heyetê tensîq û û yanî Kurd du beş bûn li wir, Ereb 10 beş bûn. Yanî destin gelek di nav krîza Sûriyê de hene û krîza Sûriya pê tê lîstikên ya bila bila xelk lîstikê xwe bike, bila Qahîra bikin, bila Istan, bila çi bikin bikin merciiyet dimînê Qamişlo, dimînê Hewlêr, dimînê Encûmena Niştimaniya Kurdî. Em ê em zanin em çi dixwazin û ew jî zanin em çi dixwazin. Ew tiştê ku li Qahîra derxistine bi xwe kenandine, ji xwe re bi xwe kenîne. Tu li ser Sûriyakê den dikî bûye Commonwealthek ji îrhab. Bûye cuzur îrhabiyê muteqatî li hev dixin. Tu ez ê ekê Sûriyak azad û demokratî û hikûmet bimînê û tefawud û mufawedat. Ka ka çareseriyên siyasî? Destê rejîmê di nava Kongrê Qahîra de dirêj bû gelo? Destê hemiya tê de hebû. Helbet destê rejîmê tê de hebû. Çawa nebû? Hebû. Destê xwe tê de bû, eşxasê xwe tê de bûn. Rejîm a niha gemey wext dike. Em ya muhim beryara Encûmena Niştimaniya Kurdî ya herî rast divê em li her derekê beşdar bin. Bi taybetî opozîsyon, navê xwe opozîsyon e. Em zanin heyet tensîq çi ye û bi kêva girêdayî ye û xizmet kê dike. Em zanin filan kes çawa difikirê. Em lê em ji bîr nakin. Yek, em bi opozîsyonê re ne, em bi koalîsyonê yanî îtîlafê re ne, em dijî rejîma Esed in, em bi çareseriya siyasî re ne, em bi berjewendiya Kurdî çi bê em ê wê bikin. Em ê wê bikin. Lê yanî ev tiştê li Qahîra bûye, ez dibêjim wê were nirxandin, wê teqîm bê di kongreyê de. Ne bes ew, gelek tişt me kirine hela ne, xelat in, gelek tişt me kirine seh in, her tiştek wê teqîm bê di kongreyê Encûmena Niştimaniya Kurdî de. Navberekê bistînin, piştî navberê me behsa hilbijartinên Tirkiyê bikin û her wiha rewşa nekesê û darxistina kongreyê. Belê temaşevanên hêja navbereke Kurd careke din li we vedigerin. Dubare silav temaşevanên hêja vedigerin aliyê mêvanê xwe Berêz Nûrî Birîmo. Berêz beriya navberê me behsa wê yekê kir em ê li ser hilbijartinên Tirkiyê beriya em derbasî mijara ENKSê û kongreyê bibin. Hilbijartinên Tirkiyê derbasbûna rêjeya 10 sedî de ya HDP'ê we çawa dît wekû partî jî wekû ENKSê? Yanî wek partî, wek ENKSê, wek Kurdek tiştê ku li li Bakurê Kurdistan bûye bi rastî gavek, pêngavek gelek yanî pêş bû. Dûrî dûrî nakokî û milmiliyê hizbî û hizbayetî û ka elaqatê me û HDP çawa ne û ne çawa ne dûrî vê tiştî gişkî. Li taze li Tirkiya Kurd ji Tirkên çiya? Anadoliya nav lê dinan Tirkê çiya. Tirkê çiya derbasî Kurdên resen yanî wextê 110 sedî deh dînane wek bendikê li pêş Kurda dînan. Bil esas ji bo Kurda ye. Çimkî bend ew benda li Îsraîl jî heye. Îsraîl sedî yek e. Yanî hizbek li welatekî wek Îsraîl sedî yek bînê derbas dibe. Tirka sedî 10 dîna ji bo çi? Toraniya ji bo Kurd derbas nebin. Derbasbûnê Kurda wa bendê yanî ji Tirkê çiya bûn pêkhatîk sereke. Pêkhatîk sereke li Tirkiya. Û bi rastî yanî em pîroz dikin xelkê xwe li Kurdistanî Bakur, em HDP jî me pîroz kirî. 70 parlamenter yê HDP ne, beramber 70 jî. 80, 80, 80 û 80 jî li akp heye û belkî çendek jî di CHP de û di MHP de. Yanî Kurd gelek in di parleman de. Mena xwe tê we wateyê ku pêngavek baş e, Kurd, Kurda xwe îspat kir ku Kurd li Bakurê Kurdistan Kurdistan e û Kurd lê hene û kanin bi bêtirî 150 parlemanterî derbasî nav parlemanê Tirkiyê bin yanê sedî belkî 20% ji parlemanê Tirkiyê niha Kurd bê. Eva pêngavek pîroz e û tu bixwazê nexwazê yan jî filan Tirk Tirkiya bixwazê nexwazê esbabin wê hebûn ji bo çi wa bû we'îl qewmî bi xelkê re zêde bû mixabin Erdogan li va dawiyê wek tiştekî yanî pê re difikirî ekseriyak sahiq bibe di wa ekseriyê de Seltenê li Osmaniyê vegerê û dîsa wek berê Tiştê bûye tiştekî baş e û berjewendiyê Kurd û Kurdistanê gelek tê de. Baş e, me werin ser mijara ENKS'ê. Biryara îro 11 mehê Kongreya ENKS'ê hatibe lidarxistin. Sedema li paşxistina Kongreya ENKS'ê bi rastî çi ye? Ev kongir gelek girîng e. Du sal in ENKS'ê kongrê xwe nekirî, kongrê siyê. Gelek mijar wê tê de guftûgo bibin. Ev dûrxistinê ne dûrxistinê bi meha ye, dûrxistinê sê çar roja ye. Tiştnî ew in, yanî tîqenî ne, tîknîkî ne. Ne mebest, yanî ne sedemin siyasî ne û tu bêjî. Nakokî di navbera partiyan de tê gotin ku nakokî di navbera partiyan de heye. Gelo ev yek rast e yan na? Tiştê ku hebûn çareser bûn, tiştnî rêxistinî bûn. Ti nakokî siyasî di nav ENKS'ê de nînin. ENKS gelek yanî tewafuqat tê de hene. Di çi çi nakokî siyasî nînin. Tiştê ku hebûn tiştnî tenzîmî besît bûn. Me wek PDKS'ê ji hêla xwe de hindek mironet, hindek nermayî dayê. Çimkî em dibêjin em ya muhim bû me aktîvkirin, aktevkirin û ferehkirin û û zêde yanî rolê Encûmena Niştimaniya Kurdî rola wê zêde bibe û aktîv bibe, çimkî Encûmena Niştimaniya Kurdî edrêsa Kurda ye li Rojavayê Kurdistan, edrêsek naskirî ye, endam e di opozisyona Sûrî de, xerîk e bibe endam di Komilgeha Nêvdewletî de, yanî ew Encûmena Niştimaniya Kurdî bo me, bo me gelek girîng e ji bo kursîkê û ji bo du kursiya û ji bo fe em wek ENKS'ê em texelî dikin ji gelek payê xwe û behrê xwe û kursi ji bo ENKS'ê bi ser keve. Wekû PDKS'ê mebesta te. A. Wekû PD. Mekanîzm ew aliyeta amadekirin yan jî hazirkirina kongir te çawa dît? Temsîla jinê yan jî ya xortan ya ciwanan te çawa dît? Her nuqsanî wê hebin. Yanî çi tişt li dinyayê kamêl ewsaf tune. Kongrê Qahîra, Kongrê Cinêv, Kongrê nizanim çi, Kongrê Encûmena Niştimaniya Kongrê Tevdemê, Kongre çi kes çi yanî tu kongir tu bêjî wela ez ê kongirekî 100% temam dewlet niha Kongrês Emerîkî wextê întîxabatê xwe dike dibêje wela şêweyên tîke belkî yanî ewana tiştî 100% nîne ê me jî îhtîmala nuqsane hebin ya muhim Ya muhim tu kongir bikî. Ya muhim Encûmena Niştimaniya Kurdî bimînê. Ya muhim encûmen aktîv bibê. Ya muhim encûmen bi rolekî bilîzê, rolekî ku em kanibin doza Kurdî li Rojavayê Kurdistan bi ser xin. Îro doza Kurdî li Rojavayê Kurdistan eger ENKS'ê aktîv nebê û ENKS'ê karê xwe neke, Doz di xeterê de ye, doza kurdî. Divê di va wextî de ENKS'ê bimeşe. Çûna serokê ENKS'ê ji bo Kongreyê Qahîra dê bandorekî negatîf, selbî li ser kongir bike, Kongreyê ENKS'ê? Ne, serokê Encûmena Niştimaniya Kurdî ne bi biryara xwe çûye. Nexêr. Li Qamişlo hevdî dîtine. Encûmena Niştimaniya Kurdî jê re gotî kerem ke here Qahîra. Em em piştgir in ka lê lê wekî dî çi kar li wir bûye wesîqak. Derketî ew tiştekî dî ye. Lê Encûmena Niştimanî, Serokê Encûmena Niştimanî ya Kurdî ne biryara xwe çûye li Qahîra be. Yanî eger ENKSê jê re bigota Mamoste Tahir neçe, ez bawer im Mamoste Tahir nediçû. Yanî bi biryar çûye. Ew jî û xêrî wextê hevalê dî biborin, Mamoste Hemîd, Mamoste Fêsal, Mamoste ne, yanî navê gişka ez nînim lê ew şanda ew ê ku çûne eger ENKSê ji kê ji wan re bigota neçin, nediçûn. Yanî şanda me ye û çûye karê xwe kirî lê ew dîkomênt û ew neqşe ew ê ku derketî ew ne li mustewa metlûb e, ew jî wê were nirxandin bi şêweyekî di navxweyî de. Em hêvî dikin ragihandin zêde tedxîm neke weke eno nakokî hene û nizam çi ne, ne. Baş e, destnîşankirina kesên serbixwe di nava Kongreyê ENKS'ê de bû cihê nerazîbûna gelek kesan dibêjin careke din partiya destê xwe xist nava vê yekê de, te çawa ew yek dît? Ne, biryar ew bû û wisa bû. Yanî destpêkê partiya Sed bin meselan li bo nimûne li Efrînê. Kesên serbixwe. Ez behsa kesên serbixwe dikim. Li Efrînê wê partiya wê li hev rûniştana sed bicivandana û întîxabe. Vê carê ne partiya ew seda civand. Ne. Ew serbixweyê berê di di meclîsê de, di encûmenê de serbixwe hebûn. Wa serbixwana li hev rûniştin, civînin xwe kirin, kes nîdin serbixwe li xwe zêde kirin. Em bêjin meselan li Efrînê deh bûn, deh kevin hebûn. Wan deha çûn çelî din hanîn bûn pênci. Tu dibêjî destê partiya neketî nava wê yekê de? Ne, zanê bil esas tu werê ya rast kesî serbixwe tune. Yanî her serbixwek mêldarekî tiştekî ye. Niha em gişt niha meselan du proje me hene. Projak netewî demokratî kurdî ye, projak nizam çi ye. Yanî ew ew serbixwana, ew serbixwana helbet yan dostê PDKS ye, yan dostê pêşverû ye, yan dostê yanî ew lê lê destê heta ji me hatî wek Encûmena Niştimaniya Kurdî li dûv telûmatê emandariya giştî ku partî tedexul nekin û bila kesê serbixwe xwe bi xwe hilbijêrin û li gelek dera ti şîkayet jî nebûne. Wekî dî. Helwesta siyasî gelo wê bê guhertin yan na? Derbarî rejîma Esed, derbarî helwesta siyasî wê bê guhertin? Di xêzên qalin de tişt yanî nayê guhertin mebde. Wekî dî eger tiştin besît wekî dî meselan siyaseta Encûmena Niştimanî ya Kurdî zelal e. Piştî ev qas şer û de'we û dogişt û lêdan û Sûriya û hat û çû û Cebhêt Nusra û Daiş û nîzam û rejîm û lîska Tom û Jerry ewa ku rejîm li Sûriya dikê ew lîska Tom û Jerry piştî wê em ji ya xwe venagerin. Em beşik in ji gelê Sûriya. Em Encûmena Niştimanî ya Kurdî beşik in ji opozisyona Sûrî. Encûmena Niştimanî ya Kurdî dijî va rejîma dîktetorî ye, ev rejîma xwînî, ev rejîma şerekî îdare dike. Bi yanî tu ti terorist li dinyayê nehiştin hemû hanîn Reqqa da Daiş, Idlib da Cebhet-ul Nusra, wê Rîf Dîmeşq bide Ceyş-ul Îslam, Ceyş-ul Quds, Ceyş-ul Ebbas, Ceyş Zêneb, Ceyş ev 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 lîstikna ez ez bawer nakim Encûmena Niştimanî ya Kurdî nerînê xwe bigorê li Tê fêmkirin ji ji gotinê de tê fêmkirin ku hûn destê xwe naxin destê rejîmê din, guftûgoyê pêr nakin. Heger destkeftan jî tiştna jî bide we. Em ne bawer in rejîmek wek rejîma Esed destkeftiya, destkefta yan jî tişta bidê, daba ê bida, daba ê bida. Nêzîktirîn kes ji rejîmê re Tevdem e. Heta niha çi dayî Tevdemê? Çima menatiqê kurdî teslîmê kirine bi şeklekî mueqet em gizanin. Em bawer nakin rejîma Esed tiştî bidê, daba ê bida. Ji ber wê jî tecrûbê me vê re tecrûba kevn e. Em Ji guftûgoyê narevin. Yanî em ne wela me qetîa ne. Wextê opozisyona Sûrî bigîne qenaetkê, Komilgeha Nêvdewletî bigîne qenaetkê, ev rejîma heseb sînaryo, ew sînaryo heye. Ev rejîmayê bimîne muşkile nîne. Em wek Kurd em ji diyalogê narevin. Em ya em anha li Sûriya dixwazin ev xwîna rawestê, ev şerna rawestin, diyalog. Wek berê mînim federalîzm. Helbet. Yanî ne ne yanî baştirîn nimûne. Baştirîn sîstem, baştirîn rejîm bû Sûriya paşerojê, Sûriyak federalî bê, Sûriyak teedudî bê, Sûriyak demokratî bê, hemû pêkhatiyên Sûriya tê de bi hev re pêk ve bijîn. E, ji bilî vê kî kêmtirî vê bêjê piştî ev qas xwîn hat rêtin, Sûriya didê gura. Didê şerekî ji vir û heya axretê. Eger î ku niha bêjê wela gerek Sûriya illa bi tûmê bimîne û temam, ewa Sûriya dixê şerekî heta axretê. Şer ranawestê. Çimkî nabê. Ji ber wê Sûriya mihtacî Sûriyak nû ye. Em di wê de jî em ê beşdar bin, em ê federaliyê bêjin. Eger Sûriya jî nema, vêca her kesik wê tiştekî dî kê. Ew sînaryok ser serê me û ser serê pêkhatiyên din re Ereb. Aniha meselan bawer bike gelek bawerî hatine gorîn. Îro li Hewlêrê şandik Munezema Asûrî ew ê li Sûriye hatibûn vêrê me dît gelek gelek nêrînê wan hatine gorîn, Kurdistanê ji xwe re hembêz dibînin. Gelekî spas berêz Nûrî Birîmo ku îro tu me re beşdar bû. Gelekî spas. Belê temaşevanên hêja spas ji bo we jî ku we jî li me temaşe kir. Her şad û bextewar.